ددمکێدا کول شاما پایتەختە سووریێ جivîneke berfireh bi navê Kongreya Serkeftinê hat eldarxistin, aliyên siyasî û leşkerî yên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê di wê kongreyê de beşdar nebûn. Rêveberiya Xweseraba Bakur Rojhilatê Sûriyê di daxuyaniyekê de ragihandiye. Pêwîst bû ew biryarên ku di kongreyê de hatin ragihandin di çarçoveya kongreyeke niştimaniya Sûrî de bûne û bi beşdariya hemû pêkhateyên olî û neteweyî û hemû qad û çînên civaka Sûriyê. Xwe derbarî vî kongrê gol Şamê hatî darxistin ji aliyên Heyet Tehrîr Şam ve bin navê kongreyê serkeftinê. Em bînin ev kongre ne kongrekî serkeftî bû, ne kongrekî rewa bû got karibê wa biryara bistênê. Bi rastî çi kongr çi biryarên ser asta Sûrî werine derxistin got em wek Kurd wek rêveberiya Xweser bi hêziyê xwe siyasî û eskerî û îdarî got em tê de ne amade bin û ne hazir bin. Helbet em ê bînin got ev kongr kongrekî qelsa û ne rewaya û em biryarê wa jî li ser xwe qebûl nakin. Rêveberiya Xweser bi beşdarî nekirina aliyên siyasî û pêkhateyên din dibîne ku ew kongreya Şamê bi serî nebûye, bi taybetî ku partiyên siyasî yên Kurdî û Hesedê û grûpên çekdar ên Swêdayê û her du grûpên Derayê beşdarî wê kongreyê nebûn. Hêviyên gel ew bû got îdî kongrekî berfereh, kongrekî niştîmanî were darxistin û her kes tê de ciyê xwe bigire ji Kurda, ji Dirziya, ji Elewiya, ji hemû pêkhatên Sûrî got em hemû tê de beşdar bibin û em karibin Sûriyeke nû ji bo hemû gelê Sûrî dar bixin. Lê tiştê tê xuyakirin kongrek hat eldarxistin ji alîkî tenê ve em hêvîne got Sûriya nû ne bi vî rengî ava bibe, em duê hêviyê de ne jî got em hemû pev re destê hevdû bigirin û em karibin Sûriyeke nû ava bikin bi alîkariya hemû pêkhatiyên Sûrî. Roja çarşembe 29/2025 rêveberiya nû ya Sûriyê kongreya bi navê Kongreya Serkeftinê eldarxist û tê de Ehmed Şerع bi serokê Sûriyê hate destnîşankirin. 18 grûpên çekdar li civînê beşdar bûn, lê heta niha artêşa niştimaniya Sûrî ya serbêtîlafa opozisyona Sûriyê her wiha artêşa Sûriyaya Azad hilweşandina xwe ranegihandiye. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdawê.